بسم الله الرحمن الرحيم. نیەتا من هەبوو کو ez Qur'anê ber bikim lê min baş nekir rewş û jiyana welat zehmet bû. Beriya ku ez bigihêjim hem ji Xwedê re min ji Sara xwast min got keşa min divê yek ji we Qur'anê ji ber bike. Sara ev kar hilda ser milê xwe. Hem ji Xwedê re kar bi serkeftî bi dawî bû. Niyeta me nebû em beşdarî tu pêşbirkê bibin û me nedizanî. Piştî rizgarbûnê li welat em rehettir bûn û em dikarin biçin mizgeftan. Wekî mizgefta Umewi yan mizgefta Lala Paşa. Mamosteyên me jî bi me re texsîr nekirin. Hem li welat û hem li derveyî welat bûn. Hem ji Xwedê re kesî texsîr nekir, kar bi serkeftî bi dawî bûn, hemd û şûkir ji Xwedê re. برەیەک ji mamosteyên bi xelatê hesiya bû, lînk ji min neşandibû. Min lêgeriya wez pê hesiyand. Min dît ku ew destpêşxeriyekê gelek xweş e û hemû welatên cîhanê dicivîne. Li ser armanca herî bilind ku ji berkirina Qur'anê ye. Dewma min navê xwe tomar kir. Ez bi şanaziyê dihisim ku ez nûnertiya welatê xwe Sûriyê dikim. Em peyamekê didin cîhanê ku Sûriye tevî hemû reş û zehmetî ye. Hîn jî nişekî ku dikare bafirîne û jêhatî bi derdxe.